Navenda Lêkolînên Qadê ya Sosyopolîtîka li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ankêtek li dar xist bînerên me. Li gorî wê ankêtê tê xuyakirin dîtin ku 97.9% Kurd daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî dikin. Navenda Lêkolînên Qadê ya Sosyopolîtîkê di navbera 17, 21 Tîrmeha 2025 de li 23 bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi tevlîbûna 2378 kesan anketeke online pêk anî. Di anketê de daxwaza zimanê dayikê derkete pêş. 88.2% beşdaran gotin bi zaravayê Kurdî ya Kurmancî 10.4% got bi zaravayê Kurmanckî diaxivin. Ji beşdaran pirsa gelo hûn çiqas li muzîkên bi zimanê dayikê guhdar dikin hate pirsîn û 77.9% jê gotin ez piranî guhdarî dikim. Di anketê de pirsên derheqê parastin, pêşxistin û daxwazên zimanê dayikê jî hatin kirin. 97.9% beşdaran ji bo pirsa gelo hûn dixwazin di hemû astên dibistanên Tirkiyeyê de Kurdî zimanê perwerdeyê be gotin erê.